ڕێباز ئەزنها کدارەکانی بەڵێ ئەزنها بەگەرم جەمتە ڕێباز بێتان ینی ناڕازیبوونێک تند دەرکەت هۆلێ لە ڕۆژاوای کوردستانê li her çar aliyên lêtir yên Kurdistanê jî yanî me daxuyanî kirin ragihandina Kurdiya îro bêreziyê di derheqê rêberên Kurdî de dike yanî herçendî nakokî di navbera partiyên Kurdî de bêterî xwe hebûn lê rojekê ji rojan tu sazî an jî tu destgehên ragihandinê bêrezî li meznekî an jî li rêberekî Kurdan nekir cara yekemîn e ku bi vî şêweyî bêyî ku nakokî hebin di demekê de ku Kurd nêzîkî hevdû dibin di aliyê fikir de di aliyê yekîtiyê de ragihandinek Kurdî saziyek ragihandina Kurdiye ku serfikrekî ve weşana xwe dike bêreziyê li rêberekî Kurdî dike ev bû yerên vî rengî bandorek çawa li ragihandina Kurdî dikin û gerek sazî komele yekîtiyên girêdayî sazî û dezgehên ragihandinê gerekî bersivek çawa li hemberî vê bûyera ku aliyê vê sazî ve derket bidin yanî ez dixwazim pirs bikim bandorek çawa li giştî ragihandina Kurdî dike ew bandorê ne tenê ragihandina Kurdî û ne tenê li saziyên ragihandinê dike wê guman bandorê li mala Kurdî dike îro di çaxekê de zora min tişewile yani ez lê nerim zora min yanî xelk bêjin erê bêjin na tehdeyeke tê kirin ez ê dawî de tiştekî bibêjim ji bo ku her kes dizanî be ev kesayet bo me tê çûwa tê îro çavê her kesî li Rojava li Bakur li Rûşlat çavê her kesî li başûr bû çima ji ber ku di çaxekê de êrîş hatin destpêkirin ew qas êrîş li ser başûrê Kurdistanê hatin kirin her Kurdek rabû û her rojnamevanek ji me rabû me got êrîşa li ser Slêmaniyê û li ser Hewlêr tê wata êrîşa li ser Qamişlo û hemû deverên Rojava çima ji ber di hundirê malbatekê de birayek dêşe malbat hemî pê dêşe îro Kurdistan jî heman tişte heger perçeyek jê dêşe bêguman wê perçeyên dîtir jî jê bêşin wexta got saziyên me yên ragihandinê yan rojnamevanên Rojava bertek li hemberî vê yekê nîşandan ez dîsa wê gotinê dûbare dikim heq dikin yanî nerazîbûna wan di cih de bû çima ji ber ku ew bi xwe dizanin rojekê ji rojan bêrêzî û bêhirmetiyekî bi vî rengî nekirine bêguman wê tehdê bike çima ji ber vê televîzyonê çi kir di çaxekê de godema êrîş li ser Rojava bûn gelekî behsa vê deverê kir gelekî her rabû û got got em ji bona Kurdin Rojava piştin bêguman spas ji bo her aliyekî got piştgiriya xwe bi Rojava re de nîşandan çi televîzyonek girêdayî başûr be çi aliyekî Kurdî be çi rabûna Kurdan li çar aliyan be hemû bandora xwe li vê deverê kir û em bi sîngek vekirî û bi dilrehetî me pêşwazî ji her kesî re kir me negotin a û me di ser malperên xwe li ser televîzyonên xwe her me spasî pêşkêşî van kesan kir rojekê me deriyê xwe li pêşiya kesekî negirt û rojekê jî em di ser televîzyonên xwe de me bêrêzî li aliyekî Kurdî nekirin ku hat piştgirî bi Rojava re danîşandan û rojekê jî me bêrêzî li hemberî lîderekî Kurdan nedanîşandan heger ev tiştê kirin bêguman wê bandorê li vê derî bike çima wênê ku hat parvekirin got ew qas televîzyonên Bakur yê ku dijminatiyê di heqê Kurdan de dikin îro bi me re ketine rikê de ev tişt nekirine rast e dijminatiya me dikin bêrêz nêzîkî me dibin gotinin tu ji li hemberî me bikartînin bêrêziyê li hemberî rêberê me didin nîşandan bes rokê wê neflû nekirine ev nabe ji ber binêrin di hemî televîzyona dû pîvanê hemî ragihandinê de li gor ez fêr bûme dema ku ez tiştekî pêşkeş dikim ya jî ez tişkî amade dikim di hundirê televîzyonê de ji min tê xwestin ku çi rêber an serokê welatekî be İsraîlî be Efganî be İranî be kî be nabe vî şêwazî bidin meşandin çima me ev nekir ji ber pîvanên ragihandinê ku em li ser hatin avakirin ji me heq nake em tiştekî wilo bikin bêguman wê bandorê bike wê bandorê ne tenê li Rojava bike va rêbaz jî li başûr vê yekê heman rêbazî didin nîşandan çi ajans be çi televîzyon be û çi hemû saziyên ragihandinê be wê berteka xwe nîşan bidin ji ber nakeve xizmeta yek ji dengên Kurdan ku îro ro bang dikin ku bibin yek heger tu bang dike bibe yek bi yek tîp şaş
تتعديل متك وترخدك وتلحمو آلين كردستانيتك بيقومان وي باندور لسر مشي بك وي باندور لسر حمو سازين راغاندني بك كو إيرو تتشتكي دك ناك بخزمتا يكش كردين لفيداريتا بله بريتان